Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqa ê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin gelî temaşevana. Ehlen ve sehlen. Belê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, ev hesabekî nû min ji xwe re vekiriye, dixwazim ku nû wî hesabê min jî bişopênim bila xêra we bê. Ev hesabê nû min vekiriye. Bi xêra xwe vî hesabê min ê nû jî bişopên înşallah. Belê, gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja. Bi xêra xwe vî hesabê me yê nû bişopênin. Vêga hûn meraq dikin hûn dibê ev çi tembûr e di destê te de. Hayra ev tembûra min lê naxê. Tembûra min îman aniya. Tembûra min tewbe kiriya. Yanî xwediyê wê tewbe kir. Xwediyê vê tembûrê tewbe kir, dev ji tembûrê berda. Piştre tembûra wî jî dev ji tembûriyê berda. Ev tembûr tembûreka nikarê guneha bike. Têlê wê nîne. Tamam. Nînin. Têl mêl nînin pê ve. Bi vê tembûrê ve têl nînin. Ama tepeke, dareke. Ev tembûr nikarê guneha bike. Xwediyê wê tewbe kiriye. Min jê stand. Min got eqine cana hal wan behsa tembûrê bikin. Sûretê Şuara Ayeta 224 a. Em ê gelek care bêne ser ziman, dibe ki hevalne me nû hatibin, nebihîstibin, em ê ji bo wana em ê êne ser ziman. Heja milet ji vê ayetê tune ye. Haya milet jê tune ye. Rabbê alemê di sûretê Şuara. Şuara navê sûretekî Qur'anê ye ji ber ku tê de behsa şaira dike. Yanî behsa dengbêja dike. Stranbêj, hozan, hunermend, şerqîcî, sanatçî, Ez ji te re bêjim stranbêj, dengbêj, werhasil navê wa çi dibê bila bibê ferq nake. Rebbê alemê dibê heçî ev in, heçî şair in, însanê ji rê derketî didin pey şopa wan a. Ê weke wayê pîs a ji rê derketî li pey wa diçin. Yanî avana însan ne ji rê derketî ne, ê weke wa ji rê derketî li pey wa diçin. Fêmo. Lewra Rabbê alemê dibê ma tu nabînê di her nuwalê de xwe noq dikin. Yanî di her nuwalê de digerin. Çawa yanî? Di her texlîtê xirabiyê de xwe noq dikin. Yanî di nav kilamê wa de, di nav helbestê wa de, di nav şîîrê wa de, di nav şerqiyê wa de her texlîtê heramî û fehşatî û çepelî û bêedebî û bêheyayiyê heye. Bê çawa di nuwala de Nuwal cihê gemarê û qirêjê û çepaliyê ya, qenalizasyonê ya, her tiştê pîs tê re diherikê. Eynî wilo di nava va şerqiya de jî her tiştê ku îslamê heram kiriye di nava va şerqiya de heye. Exleb va şerqiyê ha behsa pîreka dikin. Ji xwe kilamê ku ne li ser pîreka bê nîne. Behsa rûtbûnê dikin, behsa tazîbûnê dikin, reklama zinayê dikin, reklama îçikê dikin, reklama meyxane û kerxane, fuhûşxana dikin. Zafê wan e. Û milet jî hemû ezbere dike. Milet jî hemû ezbere dike. Fatîha xwe nizanê, kelîma şehadetê nizanê lê hemû şerqiya zanê. Haram a. Îlla însanê ku îman anîbê û emelê salih kiribê û zehf zikrê Xwedê kiribê. Rabbê alemê dibê ji xeynî viya. Yanî ê ku helbestê wî de behsa îslamê hebê, teşwîqa li ser îslamê hebê, dibê ew ji xeynî wê ye. Dibê ew ne tê de, yanî ew ne li ser ya xirab e. Tamam gelî temaşevana. Em mijar heta ku baş were fêhmkirin em ê behsa vê bikin. Hevalên me dibêjin erê dibê behsa tişte dî bikim. Belê em ê behsa mijarine dî jî bikin. Mijareke nû. Sûretê Nûr ayet 58 û 59. Sûretê Nûr ayet 58 û 59. Rebê alemê dibê zarokê we ê ku balix nebûne, zarokê we ê hê ku neketine ergenlikê de jî hê balix nebûne, heft, heşt, nih, duh, yazdeh salî, bila bê izn û destûr newne oda we di va sê wexta de. Sê wext hene bê izn û destûr bila newê we, newne cem we. Çi ê malê bin çi ê xerîb bin. Zarokê xerîba bin ê ku balix nebûne di sê wexta de bila newin. Piştî nimêja sibehê. Piştî nimêja eşayê na na beriya nimêja sibehê. Piştî nimêja eşayê û danê germa nîvro ku cilê xwe ji xwe dikin ji bo îsrehetê. Rabbê alemê dibê ev her sê wext wextê şermiyê ne, wextê fihêtiyê ne, wextê eybiyê ye. Yanî wextê ku ewret e, ewret. Ev sê wextê ewret in. Tê bê çawa ewret însan dibê ku ewretê xwe veşêrê, ev her sê wext wextê ewret in. Wextê şermî û fêhêtiyê ne. Zaroka we ya nebalixbûyî jî bê, ê xerîba jî bin, ê we jî bin, ê ku hê heft, şeş, heft salî, neh, deh salî ku balix nebûne, Divê bila di va sê wexta de bê izn û destûr newne cem wa. Yanî cilê şevê, cilê razanê, cilê xewê bila we nebînin. Zarokeke şeş heft salî bê, odeka xweha xwe, dera ku xweha wê lê radizê, di va her sê wexta de bê izn û destûr bila neçe cem dera ku xweha wê lê ya. Ew keçika şeş heft salî, birakê wê yî mezin bila bê izn û destûr di va sê wexta de neçe. Lê wexta ku balix bûn îdî her wext divê ku izn û destûrê ji we bixwazin. Mesela zaroka te yan ku balix bû her wext divê ku izn û destûrê ji we bixwazin. Çi ev sê wext bin çi ne ev sê wext bin. Ya ji bo çi Rebbê alemê divê bila zarok we bi cilê şevê bi cilê razanê nebînin. Ê îro îdî pîrekê me çi dikin? Pîrekê got bê em misliman in. Di va TikToka de mêzêne, li va TikToka de mêzêne, li sikaka mêzêne, li nava sûk û bazara mêzêne, li nava gund û bajara mêzêne, te herê ku derê? Pîrekê rût û taziyê bi cilê şevê, ji cilê şevê jî xirabtir digerin. Ya Rebbê alemê dibê bila zaroka bi nebalixbûyî zaroka şeş heft salî jî te bi va cila nebînê. Tu diçê bi wa cilê rût û tazî Wa cilê teng, wa cilê kin, wa cilê tenik, wa cilê pîsik tu derdikevê nava zilamê xerîb û wî di dawet û govenda de tu wa direqisênê, tu xweşpêr wa ve direqisênê û tu çi dikê? Tu şehweta zilama tu tehrî dikê. Ew cilê şevê ancax mêrê te te bi wa cila bibînê. Ey mêro! Tu jina xwe bi wa cilê şevê tu derdixê derve tu bênamûs î tu deyûz î. Divê ku tu bi tenê jina xwe bi wa cila bibînî. Zaroka te ya şeş heft salî jî bila jina te bila diya xwe bi wa cila nebînî. Tu çawa jina xwe bi wa cilê rût û tazî bi wa taytik û maytika bi wa kirasê teng bi wa kirasê kin tu çawa jina xwe derdixê bi wa cilê şevê tu derdixê tîktoka û duyîn saloniya û dawet û govenda û sûk û bajara û jina te rût û tazî milê we di milê hev de û di nava bajêr ji re hûn derbas dibin tu bênamûs î tu deyûz î. Pêxemberê Îslamê wilo dibêje tamam. Gelê temaşevan hesabekî min ê nû heye. Bi xêra xwe vî hesabê min taqîb bikin. Bila xêra we bê. Hesabekî min ê nû heye ava hûn ê niha bînin. Belê, gelê temaşevanan bi xêra xwe vî hesabê me yê nû bişopênin. Belê, gelê temaşevanan. Ez mêvanê xwe me. Helokî ku hûn dibînin, min hesabê xwe yê nû bi hesabê kevn ve girêdaye li vê de mêvantî min aniya. Bi xêra xwe vî hesabê min taqîb bikin. Bila xêra we be. Belê yek têra min nakin. Ma got ez ê em ê ji vir pê de sê çarek hesaba bikin em ê sê çar hesaba min canî yayî nakin. Çima ew fenomenê TikTokê meşhûr bi milyona takipçî wa hene û wextê ku dikevin xeberî pîs dikin fehş dikin hûn wa dibînin hûn wana dibînin gelî temaşevana xeberî pîsî pîs ji hev re dibêjin. Xeberdana wa civata wa du saete sê saete civatê dikin behsa ewretê tundê dikin behsa ewretê tundê. Keçik hatiye camî yayîna wî hatiye weşana wî yê zindî û behsa ewretê wê dike behsa kûda wê dike kudira wê dike û milyon hezar însan wa taqîb dikin û li ji wa re çend vîdeoyê wa vegen dikin. Ez vê derê waza dikim carna keçik min têna Îslamê ji wa re dibêjim ev di çavê we re diçî hûn behsa vêya dikin lê ava fenomenê TikTokê tiştê fehş û çepal bi keçika re dibêjin û ev di çavê we re naçî. Qirşik hûn dibînin lê hûn wî hês hêsinî û nabînin. Ya min ne qirşik e jî. Belê gelê temaşexanan. Ez ê nihayî divê bigirim vî hesabê xwe yî nû. Xêra xwe taqîb bikim, dij mêvantiyê derkevim. Gelê temaşevanan we dît. Belê gelê temaşevanan. Belê deng eksa deng tê li qusirê nemêzênin. Min got da şanî we bikim erê. Mesela yekî got gunehek kiribê weke gunehê zinayê bila eşkere nekê. Ne hewcê ji filan kes û bi filan kes re li vir û dera dî bila bêjê. Bila nebêjê, bila eşkere nekê. Însanekî ku gunehek kiribê çi dibê bila bibê? Bila di navbera xwe û Allah Teala de bila tewbe bikê Xwe Teala efû dikê. Lê wexta ku wî gunehî eşkere bikê hê gunehtir e. Tewbe jî kiribê bila wî gunehê xwe nebêjê. Nebê min filan guneh kiriye, min eraq vexwariye, qumarê lîstiye, zinayê kiriye, filan guneh kiriye. Na, bila wilo nebêjê. Ew rek dibê reklamî dî. Tu tu hineke dî dielimênê zinayê. Tu rê şanî wa dikê. Însanekî ku zina kiribê Rebbê alemê efû dikê. Gava tobe bikê, poşman bibê Rebbê alemê wî efû bikê. Lê bi şertê ku eşkere nekê. Li vir û dera dî nebêjê. Bila nebê wela zemanekî min hal û halo kiriye. Bila nebêjê. Vêga qeder çi ya? Ilmê Allah Teala ê ezelî, ê ji berê de ku bi her tiştî zanê. Mana qederê ne ew e ku êdî însan mecbûrê kirina wî tiştî ye yan nekirina wî tiştî ye. Karî bû bikê karê nekê. Rebê alemê wî mecbûr nakê. Rebê alemê dibê ez pê zanim. Ez zanim tê çi bikê. Ne ku êdî dibê ez te mecbûrî wê kirinê dikim. Tu dikê tu bi riza xwe dikê. Wê qenciyê wê xirabiyê tu bi rizayê xwe dikê. Ê naxwe ku te qencî kir tê xudan xêr bibê û te guneh kir tê pê gunehkar bibê. Tê cezayê wê bikişênê. Tamam. Tulîn. Tulîn xanim min pirsa te nedît ka dîse bêje. Tembûra min tobe kiriye. Tembûra min li tembûrê naxê temam. Tembûr tune. Min têlê wê avêtine. Xwediyê wê tobe kiriye, tembûrê jî tobe kiriye. Tembûra min ne tembûr e, darek e. Ev tembûr min aniye vê de ji bo ku ez behsa pîsîtiya wê bikim. Ev hunermend û hozan û şerqîcî, sanatçî, însanê ji rê derketî li pey wa diçin. Sinaetekî pîs e. Avalê Yılmaz. Ka were. Kerem ke min kamera ji te re şiyand. Merhaba Seyda. Hevalê Yilmaz tu bi xêr hatî. Xwedê ji te razî. Çawa Seyda? Baş in yan sabê tu çawan î tu baş î? Xwedê ji te razî be, hezar rehmetê bavê te be. Ê te jî. Seyda ez ê pirseke ji te re bikim, min pir meraq kiriye. Kerem ka. Bes ana însanê hene tedî şîşeker ji wan re dibêjin. Çi? Şîşeker, şîşeker. Ew çi ye? Ya tedî Seyda çawa ji te re bêjim? Tedî nêr û mê hene lo, ez çi jê re dibêjim? Ê de wilo bêje bi zimanekî ku em jê fêm bikin. Nêr û mê çilo ye? Yan nêr e yan Ha ê ne min got ana Ew çi? Tamam işte gotina ku êdî heyî nêr û mê nexweş ne peyve xweş ji ber Na vê wala gotina min ku êdî wilo. şîşeker ne şîşeker ji wan tê gotina. Ev tiştekî wilo min bi kurmancî nebîstiya ev ne bi kurmancî ye. Belê wala seyda tişkî wiro heyî de. Bes veya ana Ya ne wilo bêje. Bê evê ku Werhasil veya uxta ne wilo bêje. Bê evê ku zilam in xwe weke pîreka dikin û evê ku pîrek in xwe weke zilama dikin behsa wa bike. Û behsa ê ku hej wa dikin û takîpçiyê wan in û û vîdeoyê wa begen dikin. Behsa wa Na na ez pirsa wî hawî nakim. Ez pirs ez pirsa wî hawî nakim. Işê min neş taqîbê wan û çikê wan e. Ne muhîm ba ê. Zana bes uxta xwe teala emrê wan temam dike. Çikê wan e. Ne muhîm ba ê. Zana bes uxta xwe teala emrê wan temam dike. Min goxta xwe teala emrê wan temam dike vana kî wan dişo? Pîrek wan dişo Ya zilam wan dişo. Şiştina wan neke lo. Tu nabêjî ka ev sinetekî guneha heram e laneta Allah Teala li wê ye tu çi pey şiştina wayê ma wanê wilo zehfê wana ne misliman in ji xwe nayêne ê ne misliman bim ho naşiwê eleqa xwe pê nayênê behsa şiştin miştinê neka behsa şiştinê neka ya Ana seydayê min. Ya ka müsaade bike. Müsaade bike. Em behsa şiştina wan nakin. Mezina ev Tamam seydayê min ji teref Xwedê Teala bine ji teref Xwedê Teala. Carê nasekinim. Ew ne tişek. İnsanê nêr û mê tê dinê. Ya ne wilo kiriye. Na müsaade bike. Guhê xwe bide min. Evê ku zilamin xwe weke pîreka dikin. Pîrekin xwe weke zilama lê dikin. Laneta Allah Teala li wa ye. Û yê ku we em behsê wê nakin. Na em ê behsa wê bikin. Ya muhîm ev e. Ez ê behsa vê kim. Em a muhîm. Li derekê dî cewaba wê nadim. Her wê ji xwe re li derekê dî Ez ez pirsa ez wê pirsê cewabê nadim. Tamam tîro alim tu seydayê me yî min ji merak kiriye ez te dipirsim. Ew li cem min nîne wê wê ji min nepirsa. Wê ji min nepirsa. Wê ji min bipirsim wê kî ji min bêje. Wê here li dereke dî pirsa, ji malana dî pirsa, ji min nepirsa. Ez bersiva wê nadim. Ya muhîm ez ê bersiva wê bidim. Ya muhîm ez ê bersiva wê bidim. Ew însanê ku di ba TikToka de mêzene nihdeh heb însanê wilo hene zilamin xwe weke pîreka dikin, pîreka xwe weke zilama dikê, milyon taqîpçiyê wa hene, laneta Allah Teala li vî her milyonî ya. Vîdoke wa, vîdeoyeke wa 12 milyon însana lê mêzandiye sed û nizam çend hezar e, 130, 140 hezarî begen kiriye, 24 hezar yorum hatina, nizam çend hezar paylaşım bûne. Laneta Allah Teala li vana ya. Ya însanekî ku Rebbê alemê jê aciz bê, însanekî ku Rebbê alemê gotiye sinetê wî sinetekî pîs a, çawa êdî em wî li deverekê dibînin, hejê dikin, keyfa xwe jê re tên û pê re vîdyoa dikişênin. Ya îro însanekî ku dewlet jê aciz bê, însanekî ku dewletê wî kiribê lîsta terora de, tu wî li deverekê bibînê tê pê re fotraf kişênî û tê fotrafê xwe avêje sosyal medyayê an no. Na ez nakişînim bes ana zan ça sêdarê min îro. Na guhê xwe bide min. Însanekî got dewlet jê aciz bû welo. Bêl ez bipeyivim tiştê dilê min de yî tiştê dilê min de yî bêl ez bêjim tu seydayê min î tê tê rê li ber min xewî tu nayê ez bipeyivim. Ya muhîm ya muhîm tu napirsê ya muhîm a mê bêjin tu ya muhîm napirsê dev jê berda. Ez ê wê peyre îdî bi telefonê li min bikar ez ê ozel cewaba te bidim. Tamam. Tamam. Şnabim karin telefonê ji özel pê sıkıntı nîne. Wê xwe bide min. İnsanekî ku Rabbê alemê gotiye ev sinet sinetekî pîs e. Divê ku em wî li ku dirê bibînin em lanetê lê bin. Ez dibêjin li sûkê, li çarşiyê, li nava bajê, li deverekê leqayî wa tên eşqa xwe ji wan re tênin û bi wan re vîdyoa dikişênin yan jî vîdyoyê wa di TikTokê de dibînin vîdyoyê wa begen dikin, begen dikin. Ez şanî ne hewce şanî we bikim. Hûn dibînin. Mezene laneta Allah Teala li va ye. Tamam. Ê de baş e. Deka bi xatirê te. Te te tiştek ji min negot la bera wek te bi. Müştere got, müştere got, tişta muhîm müştere got. Te tamam tamam muhîm got bes tiştek min dixwest te ji min negot. Tiştek min dixwest te ji min negot. Ez wê ji te re nabêjim. Mezen ez ê ez ê bêjim. Wa nizanî te. Tu wa nizanî. Tu zanî ba te bigot tu nizanî. Guhê xwe bide min, guhê xwe bide min. Nizanî. Rabbê alemê negotiye bila zilam herî xwe weke pîreka bike, pîrek xwe weke zilam. Rabbê alemê wa wilo çênekiriye. Ew xwe wilo dikin. Çêwa cilê weke pîreka li xwe dike, birê veçûna xwe weke ya pîreka dike, dengê xwe weke ya pîreka dike. Ma hûn wa nabînin di TikTokê de canî yayîna dikin. Ma mecbûr, ma wextê ku mecbûr e wa cila li xwe bike. Bi qestî bi qestî wilo xwe bi qestîka dengê xwe weke yê wa dike. Na. Rebê alem ew tişekî wilo nedaye wa. Ew çê dikin. Ê ana di heyva Remezanê de însanekî bi rojî bê qey dilê wî naçê xwarinê. Ê mayî dî ji bo ku dilê wî çû avê û xwarinê karê rojiya xwe xira bikê. Na mecbûr e heta mexribê bisekinê. Zilamekî zilam Qey tamê wî naçê? Tamê wî, tebîetê wî naçê ser pîrekê. Belê, êmana xwe yî dît ji bo ku tebîetê wî çê ser pîrekê bila zinayê bikê. Nîkah nîne, zewac nîne. Ev însan belkî heta 100 salî jî bê nezewicê, Xwedê zewacê nekê nesîbê wî. Ê nexwe ev zilam bê heyra tebîetê min meyla min diçê ser pîreka. Nexwe yî dî ez ê her min zinayê bikim, sûncê min tune. Tebîetê min çê ser. Bila wilo bêjê. Yan jî pîrek, Tebîetê pîrekê meyla pîrekê bi ser zilam de ye û ew pîrek Xwedê Teala zewac jê re nekire nesîb. Naxwe îdî bila ew pîrek neçê ne bila herê zinayê bike îdî. Bê wela tebîetê min dixwaze. Tebîetê te bixwaze jî tu nikarê zinayê bikê. Evane zilam û zilam xwe peve dikin ya. Hûn wan nabînin di TikTokê de. Ne hewce ez ez ana şanî we bikim. Hûn wan dibînin ya du kurik in yekî meşhûr e. Navê wî ne hewce bêjim. Û kurikî dîm ew mixaletiyê xwe ew mixaletiyê xwe bi hev re xwe peve dikin û hevdû maç dikin û yek dibê yek welhasil dibê em sevgiliyê hev in. Milyon însan taqîbçiyê wî hene û vîdeoyê wî 100,000 begenî kiriye. Ew vîdeo tenê 100,000 begenî kiriye ya. Laneta Allah Teala li va ye. Vê ma kî ye başî wî? Vê ma kî ye başî wî? Navê ma ka? Laneta Allah Teala li va ye. Xelk çima hal dikin diçe ya te ne çi jê da. Ew ne ew ne îşê te ye. Hey tu naşiwê. Tu çê tiştê pûç beredayî te dipirsî. Tişta lazim tu napirsî tiştê dî te dipirsî. A bila Murat. Bila Murat werê. Belê hevalê Murat kerem kam. Çima çû hevalê Murat? A bila. Yekî dî hevalekî dî bila. Gelî temaşevan em mijarekê dî em ê bêjin. Layîqliq. Îro halê hazir dewletê dinyayê hemû layîqliq in. Layîqliq çi ye? Got bê bila dîn yanî dînê îslamê behsa dînê îslamê tê kirin. Bila dîn eleqa xwe ji dewletê newênê. Yanî serok û mezin û rêveberê dewletê ew ê hinek qanûna derxin, wê tişna serbest bikin, tişna yasax bikin, bila dîn eleqa xwe me newênê. Em çi bikin esil em in. Îslam vêya qebûl nake. Dînê Allah Teala, dînê Îslamê hatiye ku werê dinyayê mudaxileyê heyata însana bike. Dîn nehatiye ku li wê dirê di nava kîtabê de hilandî bê û tu herê bêazê ser miriya xwe yênim û xilas. Dîn hatiye yanî Îslam hatiye ku mudaxileyê heyatê bike. Eleqa xwe ji xwarina te tênê, eleqa te ji vexwarinê tênê, eleqa xwe ji cil û bergê te tênê, eleqa xwe ji tîcareta te tênê, eleqa xwe ji zewaca te tênê, eleqa xwe ji berdanê tênê, eleqa xwe ji mîrasê tênê, eleqa xwe ji cezayê tênê. Fêm bû? Îslam eleqa xwe ji hemû tiştî tênê. Ji kêlîka ku ji diya xwe çêbû heta bimrê, di heyat û jiyana wî de çi derbas bibê, Îslam eleqa xwe pê tênê. Fêm bû? Lê bila dîn eleqa xwe me newê. Naxwaze ê mêvan weke ornekekê mînakekê ez ê bidim. Ez ê mêvandarî ê me mala te deriyê mala xwe li min veke û her îmkanatê malê xizmetê ji min re bêne ber destê min û eleqa xwe min newêne. Îkramê di mala xwe de ji min re bike û eleqa xwe bi min newêne qaîde û quralê mala te ez guh lê nakim. Ez di mala te de çi bikim esil ez im. Tê qebûl bikê. Tu di mala xwe de tu vî tiştî nadê mêvanê xwe, 150 metreqare xaniyê te ye. Tu nahêlê ku mêvanê te di wê malê de bi ser û dilê xwe bin. Mêvan in wê we mêvantiya xwe zanibin. Tu wekî ku tu mêvan î, mêvan û zêdekarî çênabê. Mêvan wê mêvantiya xwe bikê. Quralê malê, xwediyê malê çi xwest wê weke malê bê. Xwediyê malê wê ne weke te bê. Tu ji xwediyê malê re bêjê layîqliq yanî ez mêvanê te me her xizmetê bêne ber destê min lê eleqa xwe min newêne. Ez çi bidim, çi xira kim, çi ava kim, çi bi xwe re bibim, çi bidime kê, esil ez im. Qîma xwediyê malê wê ji te re werê? Nayê. Haydê Allah Teala jî dibê welîllahî mulku semawatî wel erzî dibê mulkê erd û asîmana ê min e. Mulkê erd û azmana ê min e. Ê di mulkê xwe de Wê Xwedê Teala eleqa xwe bi me bênê. Ê îro dewletê dinyayê dibêjin çi dibê na dibê bila Allah eleqa xwe me newênê. Yanî em çi bi serbest bikin çi yasax bikin esil em in. Yaw tu çima serbestiyê nadê miletê xwe ku miletê te bi ser û dilê xwe bin. Bajarek, gundek li ber dewletê rabê bê em qanûna te qebûl nakin em ê bi ser û dilê xwe bin. Ew dewlet ji wan re qebûl nake lê dewlet bi xwe Lê dewlet bi xwe dibê bila Allah eleqa xwe me newênê, dînê Allah, qanûna Allah Teala bila eleqa xwe me newênê. Ê nexwe miletê te jî bila eleqa yê yê li ber te rabê eleqa xwe pê newênê. Tu qebûl dikê? Na. Yek hate mala te eleqa xwe pê newêne. Na. Di mala te de bê tê eleqa xwe pê bênê. Allah Teala jî em li ser erda wî ne, ava wî dibexwin, oksîjena wî dinin distênin, wê Allah Teala eleqa xwe ji me bênê. Eleqa xwe ji me aniye. Em ebdê wî ne, wî me çêkiriye. Temam. Ez dev ji bê tembûrê naberdim. Temam. Ez bê tembûrê destê min de ne ku ez pesnê wê dim. Tembûra min tobe kiriye. Têl mêl nîne. Lê naxê. Tembûra min darek a. Tembûra min ji bo ku dev bavêje tembûra va sanatçî û şerqîcî û û kilambêj û dengbêj û hunermend û vana. Ya min dev tavêjê wan a. Fêmû. Ya min heqiyê dibêjê. Ev sembola va sanatçî û şerqîciya ye. Îdî tênim deqina balê bikişênê bikeve mesela were fêmkirin ka ez behsa çi dikim. Gelî temaşevanan. Bi xêra xwe vî hesabê me nû jî taqîb bikin. Ka vanê ku mêvantî şiyandibûn qut bû. Weşana me qut bû mêvan jî çûn. Gelê temaşevana ka dîsa mêvantiyê bişênin. Ez bigirim. Avayê dîsa min vekin. Got qut dibe. Tamam. Mezene hevalê Burak. İnsan ji bo çi hatine dünyayê? Rabbê alemê dibê min cin û însan xuliqandine ji bo ku ji min re îbadet bikin. Îbadet mane wê çi ye? Ne li mêj û rojî tenê ye. Ne ku wê li mêj û rojiya xwe bikin û îdî her tiştî di bi ser û dilê xwe ne wilo çênabê. Îbadet mane ebdîtî û koletî. Yanî emr û fermanê Allah Teala ku di Quranê de û di hedîsên Pêxember de aleyhissalatu vesselam ji me re gotin em wa bên necih. Yanî di her tiştî de em weka Allah Teala ku xwestî em bikin ew îbadet e. Hevalê Hesen bila werê. Hevalê Hesen. Hevalê Hesen. Hevalê Hesen. Hevalê Hesen. Kerem kam. Ne çima dengê xwe nakê? Deng nayê. Dengê te nayê. Na ev ne siyaset e. Ez siyaseta İslamî dikim. Na. Ya li ser erda Allah Teala çawa siyaseta İslamê ya qanûna Allah Teala ne wê qebûlkirin û ji xeyrî wê siyaseta beşerî werê qebûlkirin ya. Hûn çi dibêjin ya? Aqlê we li serê we ye ya. Naxwaje ez ê çima mala te, ez ê ême mala te mêvandarî. Ez ê werime mala te mêvandarî. Ez ê bê ez quralê mala te nas nakim, ez ê qurala deynim. Çê dibê? Yaw însanê dinyayê her yekî ji xwe re qanûnek çêkiriye yaw. Hineka layîqliq, hineka demokrasî, hineka komunîzm, hineka sosyalîzm, hineka konfîçîyîzm, hineka şîntoîzm, hineka hîndûîzm, hineka yehûdîtî, hineka yezîdî, hineka mecûsî, hineka welhasil her yekê qanûn û nîzamek derxistiye. Ê ka qanûna Rebê alemê? Xwediyê vî kaînatê qanûna wî ma li ku dirê? Li ser erda Allah Teala ya ava Xwedê ne vexwe yan naxwe tu mecbûrî qanûna wî. Tu qîma xwe bi qanûna wî nayênê tu dibê ez ê komunîstê, sosyalîstê, layîqliqê qebûl bikim ê naxwe çima tu ava Xwedê dibexwî? Heke tu îslama Xwedê, qanûna Xwedê qebûl nekî ava Xwedê jî qebûl neke. Ava Xwedê nebe xwe her tişt xwe re avakê çêke. Heger tu qanûna Allah Teala, şerîeta wî, îslama wî tu qebûl nake, ê nexwe vîtamînê ku bi taam û fêkiyê ku çêkirine jî wa taam û fêkiya nexwe. Oksîjena wî nestêne. Wekî ku tu mecbûrê qanûnê fêkî û taamê wî nexwe tu mecbûrê qanûnê wî jî. Te fêm kir? Dibê ez ê li ser erda Xwedê bim, oksîjena wî stênim, Xwarin û taam û ava wî bişuxilînim û lê ez qanûna wî qebûl nakim ez ê ji xwe re qanûna çêkim. Qîma Allah Teala ji te re nayê. Ê ku wilo bike, ê ku ji xeyrî qanûna Allah Teala herê qanûneke dî ji xwe re qebûl bike, ew dibe kafir cihê wî jî cehneme ye. Selam aleykum Seydan. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawa İnşallah stê me destê te. Çawa tu baş î? Bê te razî bê. Seydam di pirsê min ji te hene ya. Kerem ka. Seydam berî niha ez nav guneh de bûm. Erê. Elhamdülillah niha min tobe niha tobe kiriya. Baş e baş. Mortama xwe demiş kiriya zaten el midyadê mem hevdê jî nas dikin. Ser çava. Gelek insan gelek insan wilo heqê wan nakê ser me hebû got me heqê wan nakê wilo çî kirî. Min ji geleka helallik stand û geleka wilo rûyê min çê nake goz helallikê ji wa bistênim yanî rûyê min çê nake goz her me cem wan nakê. Belê belê. Lê cem pirsî yekî got tu riya Xwedê de bi dinyaya dî got tu bi îman herê xêrê te zehf bin got Xwedê Teala yê wa derxê qarşê te. Ya qencîna xwe tu bidê wa nake çîkna wa bidê wa ku Xwedê Teala yê yardimciyê te bê. Tiştek wilo heye Seydam? Ya vêga ana insanekî ku me heqî xwaribê. Dibê ku bi şiklekî me pere min te pere ne min birina. Malekî min te biriya. Bi hawayekî dibê ku tu wî pereyî bigihênê min. Tu perê min teslîmî min bike. Belê. Aha. Belê. Te perê min xwarine, te tiştekî min kiriya, pere merê min te birine heger bi hîla, heger bi diziyê, heger bi çi hawayî. Yaw te eşkere eşkere newê ji min re nebêje jî filan kes wele filan wextî min perê te dizîbûn yan min biribûn yan min bi hîla min ji te xapandibûyî. Tu wilo nebêje jî tu ne mecbûrî wê bêjî ama bi şiklekî wa pera bigihêne min. Yanî bi şiklekî teslîmî min bike. Bike ku bigihêne min. Aha tu karibê wilo bikê bike. Û wextê ku teslîmî bê mesela te seba min kiriye, te henekê xwe min kiriye, te îftîra bêbextînî li min kiriye. Ne hewce tu werê tu bê wela filan gotin min gotiye. Ya bêje bê wela heqê te sto min de heye heqê xwe min helal bike. Îcab nake ku tu bi nav bikê. Yani bi nav neke. Aha ne hewce tu bi nav bikê. Wextê ku tu zanibê tu bi nav bikê wê bê sebebê ku îdî belkî nexweştir fitne çêbibê. Mesela dilê min îdî ji te mênê. Ha ji bo ku dilê min ji te nemênê bi şiklekî bêje bê wela filan kes heqê te stû min de heye heqê xwe li min helal bike û tu çi jî dixwazê ez ê ez hazir im ez ê perena jî yanî tu çi bixwazê ez ê bidim hema heqê xwe li min helal bike. Ne hewce got bê wela min li filan deverê filan gotin min pey te gotibû îcab nake tu wê bêjê. Got bêjê belkî bê sebebê ku îdî dilmayinê tu ne mecbûrî wê bêjê lê bi şiklekî xwe pê bide helalkirin got li te helal bike. Erê. Heta mimkun bê Em ê bi wî şiklî bêjin wextê ku îmkanet jî nebe înşallah wê Xwedê Teala bi şiklekî roja qiyametê înşallah wê efû bike. Wextê ku tu samîmî poşman bûbê ku mal bê hey divê ku tu wî malî teslîmî wî bikê lê tiştê wekî din bin êdî ne mecbûr e tu jê re bêjî. Baş e Seydam. Ez nata bêze pirsa dî jî kim Seydam. Bêje kerem ka. Niha niha ülka me ne ser şeriatê ya. Tu dewlet jî ne ser şeriatê ye. Ne ev tenê. Yek İslam, yek dewletê İslamê nîne. Erê Seydam. Yanî got seqinca wê ji te re nebê Seydam. Ev polîsê me, ev eskerê ku rûtbeliya û nakê. Perê wan nake helal in Seydam. Mega dizanê em filan sinif bêfan sinif na. Am, hemû bi yek carê giştî çi memûr dibê bila bê, di kîjan sîstemê re tu memûr bê, sîstema îslamî bê û tu memûrekî wê bê, bi çi awayî bê, jê re alîkariyê bikê tu pê xwe nan xêr dibê. Sîstem xeyrê îslamî bê, sîstem çi bi çi awayî tê alîkariya te bigihê de, sîstemeke ku xeyrê îslamî bê bi çi awayî alîkariya te bigihê de bi riza xwe tu alîkarîkê jê re bikê tu pê gunehkar dibê. Yani ne ne Tam sade bika. Ya wî razê ji vê de herma bajêr. Perê min nînin. Ya min nînin ku ez herma bajêr. Ez însanekî ne eware û serserî me. Ez ê normal herme bajêr yan ji bo herme ziyaretekê, serdanekê yan ez ê herim îşin û min lazimatîne min hene ez ê herim. Yan hema wilo keyfî ez ê herim ka ji xwe re tûrekê nava bajêr bavêjim. Tu Alîkariyê min re bikê, tu min ereba xwe siwar bikê yan tu heqriya min bidê min yan tu rê şanî min bikê, tu pê gunehkar nabî. Lê wextê ku dizanim ez însanekî eware û serserî me. Ez însanekî xirab im. Wextê ku ez herime bajêr, îlla ez ê herim yan diziyê bikim yan îçkiyê îçkiyê ji xwe re bikirim yan ez ê herim werhasil gunehekî bikim û tu bi min zanî, Tu min tu dirê de min ereba xwe siwar bike yan tu heqriya min bidê min yan tu alîkarîkê ji min re bike yan tu rê şanî min bike bi çi awayî alîkariya te bikê min ew piştî ku ez çûme bajêr ez çi gunehî bikim tu jî şirîkê wî gunehê min î. Êdî sîstema xeyrî îslamî bê tu bi çi awayî tu alîkariyê jê re bike tu şirîkê gunehê wê sîstemê yî û ku sîstem îslamî bê tu bi çi awayî alîkariyê jê re bike tu şirîkê wê xeyrê yî. Qenc pêm kir seydam. Mala te sed car ya va ez tême te seydam tême destê te. Mala jî bê ha mala. Mala jî ferqa mala û wekî dî jev nîne mala jî. Dinanek ji dinan Xwedê malayê me niha seydam ez vê jî bipirsim î dezê qepat kim gelek wilo misafirî steyê avêtine danesekinin ev malayê me niha qay ku ji rizqê xwe tirsin ji îmana xwe natirsin. Hemû kes hemû kes wilo ne mala tene ya mala jî ne mala ne memûr in ew jî normal memûrek e lo îdare xwe dike. Mala ne mala Pekî pişta nakê li mêj çê dibê seydam xebera te bi şekir. Ew dimêne li ser qenaeta te ew îdî dilê te li ser rûnê bike dilê te li ser nenûrê neke. Wallah dilê min ser hemika narûne vêca yani çima ya xutbê tenê. Yê got dilê te ser nenûrê li pey mêj neke. Yani guneh jî çê nabe pekî seydam. Ê de bila seydam mala te sed carî ava gelek daecmire bike ez tême destê te selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hevalê Mikaîl were. Hevalê Mikaîl. Serexane Seyda. Ser çava ehlen ve sehlen. Te got selam aleykum. Te got selam aleykum. Dengê te nehat min fêm nekir işte. Te got selam aleykum an te got çi? Selam aleykum cera. Aleyküm selam. Aleykum Mikail. Were. Alo Seyda. Dengê te qut dibe, deng qut dibe. Mêvan bi yek carê çûn. Alo înternet got qut dibe. Înternet qut dibe mêvan jî diçin. Gelê temaşevana. Telefona me sincirî bawer ke. Ka hesabê me nû bişopênin. Mêvan çûn. Me xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.